Belê temaşevan hêja her li ser babeta şerê kontrolkirina Reqayê em ê biçin Dîloka Bakurê Kurdistanê li gel Abdulbasit Hemo endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mamoste dema te baş be. Êvar baş, dem baş. Mamoste Abdulbasit yanî berî ku şerê Reqa dest pê bike nakokî derdikevin holê. Çawa wê ev şer dest pê bike di çarçoveya van nakokiyan de bi taybetî di navbera Tirkiye û PYD'ê de? Helbet bêguman îro ew şerê li Mûsilê dibe şerekî gelekî nakokî hene. Tirkiye hewl dide ge şerê Mûsilê peşdar bibe, Îran jî dixwaze bi awakî peşdar bibe di riya Heşdi Şe'bî de. Ev guftogo li ser Mûsilê dibin fişara dike Tirkiye dixwaze dîtin û ew peşdariya wê di Mûsilê de, di şerê Mûsilê de ne heta dawî Amerîka pejirand. Ji ber vê yekê jî hewl dide diga ke plana ku piştî Mûsilê pê danîn Tirkiye cihê wê di vî şerê Reqayê de hebe de ji ber ku ew dizanê şerê Mûsilê wê gelek tişta bi xwe re bêne û piştî ew paşketina DAIŞ'ê wê berê xwe bide bi aliyê Sûriyeyê û ew ê şerekî giran li hundirê Reqayê û derdorî Helebê jî çêbe. Ji ber vê yekê Tirkiye dixwaze garantiyekê bistîne ji Amerîka piştî ku hewldana wê di Mûsilê de bi ser neket dixwaze Îro di Reqayê de ew wê garantiyê ji Tirkiye bike, fişara bike bi taybet beriya ku hilbijartinê serokatiyê li Amerîka xelas bibin, dixwaze wek garantiyekê ji Amerîka bistîne ku tekez bike beşdariya xwe di hundirê Reqayê de û hûn dizanin jî mesela şerê Reqayê ecendê Tirkiyeyê û ecendê Îranê her yekê helwesta we ji bo nîrêkirtina rê li pêşiya dewleta Kurdî, serxwebûna dewleta Kurdî bike û Herêma Kurdistana Iraqê û serxwebûna dewleta Kurdî negihên Behra Spî. Evane hemû helwestên Îranê û helwestên Tirkiye bi hev re pişt perdê digihne hev. Lê her yekê bi awakê dixwaze fişara li Amerîka bike û mehana bi diyar bike û şerê Mûsil û şerê Heleb û Reqayê bi hev re paralel dimeşê. Ji ber vê yekê ez hinekî ne behwer im heta ku şerê Mûsilê çareser nebe û diyar nebe şerê Reqayê dest pê bibe. Mamoste îro PYD yanî daxwaz ji Amerîka kir ku Tirkiye beşdar nebe di şerê Reqayê de. Yanî Tirkiyên PYD qebûl nake, PYD jî Tirkiye qebûl nake di vî şerî de. Li gorî nerîna te wê kî beşdar be di şerê Reqa de? Şerê Reqayê şereke divê tifaqek hebe di navbera Rûsya û Amerîka û rejîma Beşar el Esed de û bi taybet Tirkiyeyê de. Helbet daxwaziya we ne ji bo meseleyê PYD'ê ye yan jî meseleyê erêbûna PYD'ê lê ecendê Tirkî hene dixwazin Herêma Kurdistana Sûriye negihê Behra Spî û ev planê hanê di navbera Îranê û Tirkiyeyê de tifaqeke bin perdê û pişt perdê heye. Ji ber vê yekê jî mesela ew alav in, mesela mehane ne in wela PYD'ê divê peşdar nebe û PYD'ê dibêje Tirkiye beşdar e. Baweriya min de biryar dawî li ser masa Lavrov û Kîrî tê danîn. Baş e mamoste yanî li gorî nerîna te, li gorî şiroveya te, li gorî pêşbîniya te wê para herî mezin di vî şerî de ji kîjan aliyê re be? Baweriya min de tifaqa paşeroja Mûsilê wê diyar bibe parçebûna Sûriyê û wek tê diyarkirin parçebûna Sûriye bi tifaqa Rûsya û Amerîka tê danîn û ew hilbijartina Amerîka derketina wê wê hinekî bêhtir zelal bike ew tifaqa di navbera Rûsya û Amerîka de. Tirkiye hewl dide û Îran jî dixwaze ino mesele beşdar bibin. Ji ber ku îro Sûriye bûa mel'ebeke dagirkeriyê çi ji hêla Rûsya çi ji hêla Amerîka û wek çawa Îran jî bi awakekî fermî tê de ye, Tirkiye dixwaze bêje Amerîka ino va Îran tê de ye, ji ber vê yekê jî we nehişt ez di hundirê Mûsilê de beşdar bibim. Ji ber ku ew dixwazin Herêma Kurdistanê ya Sûriye bi taybet ne li awayê nexşa ku serxwebûna Kurdistanê planê dewleta Kurdî û berjewendiyê me û berjewendiyên Ewropa û Amerîka dixwazin Kurdistaneke bigihê Behra Spî, evana metirsiya Îranê û Tirkiyeyê di bo stratîjiya netewî ya Îran Farisa û Tirka naxwazin ew pêşeroja sedsalî bê avakirin ji bonî herêmê û parçebûna herêmê. Ev hemû hewldan in, yanî ew biryara dawî berjewendiyê Rûsya û Amerîka li ku derê bin, ew biryara wê herî ser. Baş e mamoste Abdulbasit yanî PYD dibêje em ê di vî şerî de beşdar bin. Helwesta we li ser beşdarbûna çekdarên PYD ku piraniya çekdarê wê jî yên leşkeriya neçarî ne ew ciwanên ku ji bo leşkeriyê têne birin. Yanî helwesta we li ser vê yekê çi ye? Di baweriya min de şerê Mûsilê û Reqayê divê îro tifaqeke kurdî çêbibe û fişar li PYD'ê bibin û peşdarbûna Kurdistana Rojava, Pêşmergê Kurdistana Rojava ji ber şerê Mûsilê wê gelek encama bi xwe bêne û taybet jî piştî daiş têkçûna wê di hundirê Mûsilê wê berê xwe bide Reqayê û bide mesela Helebê. Ji ber vê yekê şerê tenê PYD'ê wê ne kafî bê, nikaribe li hemberî daiş û planê Beşar Esed û Îranê li hemberî Herêma Kurdistana Sûriye bise. Ji ber vê yekê jî gerek e bi lez û baz PYD li xwe vegere û bi tifaqa Duhokên vegerin bin sîwana Serok Mesûd Berzanî ku em karibin sîwana Kurdî bixin yek li hemberî planên îro xarîteke nû tê danîn piştî Mûsilê bahoriya me û hilbijartina Amerîka Herêma Kurdistan Herêma Sûriyeyê Sûriye tevayî wê parçebûnek li dar bikeve û planê wê bê xuyakirin. Ji ber vê yekê jî gerek e PYD ji ecendê xwe yê partîtiyê û destê kurdatiyê dirêj bike û ji bo wî berjewendiyê gelê kurd heker hat û PYD neke di baweriya min de wê planê Îranê û Tirkiyeyê bi ser kevin û wê kurd bibin kaxezekê lê hêviya me ew e ku berjewendiyê kurd û Amerîka û Ewropa wê nehêlin planên Tirkiye û Îranê û bi awayê alavên PYD ecendê îdeolojiya PYD ku karibin dixwestin şerê Mûsilê jî peşdar bibin de ku plana ku hatî danîn tifaqa di navbera Serok Mesûd Barzanî û Ebadî de hinekî têk veçin lê ew tişta jî neçûn serî û propaganda û planên Kerkûkê jî neçûn serî. Ji ber vê yekê jî di behweriya min de piştî serxwe hilbijartinên Amerîka wê Amerîka bi cedî Ewropa û bi taybet Ferensa û Brîtanya nexşa Sûriye nehêlin li gorî awayê Îran û Tirkiyeyê û bi taybet ew kaxeza PYD'ê ya Qendîlê gotê bikargehin çi li Mûsilê çi li Kurdistana Sûrî wê hinekî bê rawestandin. Belê ji Dîloka Bakurê Kurdistanê endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Abdulbasit Hema tu li gel me bû. Zor spas li ser tevlîbûna te.